Niha jî temaşevanên birêz bêhtir em ê ser rewşa Efrînê rawestin ka piştî erdhejê di şeşê Sibatê heta roja weke îro rewşa bajêr çi ye, rewşa ziyandîtiyan çi ye, çi alîkarî ji wan re hatine pêşkêşkirin. Me mêvandariya birêz Fewzî Harûn ku çalakvan çalakvanekî Kurd e ji bajarê Efrînê kiriye. Birêz Fewzî dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin tu di destpêkê de ji me re behsa rewşê bi giştî bikî. Rewşa bajarê Efrînê, Cindirêsê, gundan çi ye? Piştî şeşê Sibatê ka niha rewş çi ye? Merhaba ji we re. Silav rêz. Saeta we xweş û rehmet li şehîdê me tek bi tek yek bi yek çi ereb dibe çi kurd dibe ji Efrînê me Delal Cindirêsê Xwedê rehma xwe lê ke. Saeta we xweş. Spas bo te. Wala bira yanê wed'î me Cindirêsê Yanî ekul hal ser elamê gî zanin û wek dibên xelkê pir dibîsen vê tiştî. Yanî wed'î me Cindirêsê pir pir xerab e yanî. Zêde yanî. Yanî ez kê ço ji te re şerh kim yanî nako hiro em her yek ji Cindirêsê yanî 60% ji bîna da ketî erdê. Û 30% jî ji bînaya nêrûniştin. Yani tê de netê rûniştin. Û 10% jî xelk ditirsê yani mesela her kişê dibîne di rûnê di vê erdhejê de yani dibe ey lehze erd bihezê yani. فإذا yani tiştî tiştî em dibînin û tiştî em dibîsin tiştin dûrî oqilane. Yani hiro munazamat dikevin xorat û kesin he belo dikin û kesin he belo nokin. Hin hene tên dibên mesela nava Kurd e no dinê didin Ereb û hin hene yani tu ser dikî tiştin ne baş çê dibin yani li cem. Baş e. Xeymiko xeymiko tên belo dikin id Erebo didinê Kurda no dinê yani yani pê dihesem tefrîqak çê kirine tefrîqak yani tiştek dûrî aqilo yani. Baş e. Birêz Fewzî, te got 60% ji avahiyan hatine xwar û 30% nayên yanî kes pişkinîn hatine kirin ku ji bo jiyanê çênabin. Baş e ew xelk bi ku ve çûne? Kon, di konan de ne, di kolan de ne, çi çawa jiyana xwe derbas dikin? Birêz ez yani noka em gî zanin yani her kesî ji Cindirêsê rûniştî girêdayê gundava yani. Selan ez pir merî xwe nas dikim çûne dêwa. Ez pir meriya nas dikim çûne Çeqelo, çûne Baflorê, çûne Cûmê. Yani hevna mesela xanî xwe hilweşîne ke herin koyê ke herin gundê kal û pîrek xwe. Derin û derê yani derin û derê rûdinin û kesî li vir mane her yek li ber hewşê xwe rûniştî ji bo netê dizîn yani. Maalesef divê erdhejê de bi ser xezebê Rebî alemê de bi ser me de hîn bi ser de jî dilî xwe hene tên tiştî me didizin. Yani her kes ji ji me jê tê xwestin konikî di hewşê xwe de vegirê, pêşê axê xwe vegirê. Manî tiştin he tê de hene gihatin li enî heya niha enqad li Cindirêsê 60%, 70% ronekirine. Meclis mehelî nêlê. Yani birêz Fewzî heta niha hin avahî yanî heta niha hîn li cihê xwe ne. Erê 60% li şînê xwe ne û meclis mehelî nêlê rokin. Ortax manê çi ye ez nizanim yanî. Û heta naka dibe ha bi cûz hîn laşe jî dibin erdê de hebin. Yanî bînayê wextê hilweşiye xelk pir tê de ye. Yanî kesin he bi aîle tû biçû. Tev de. Û derin heye jî çendik jê filitîn meselen ez merîkî nas dikim got diya min di vir de ye, xakê min di vir de ye vekirin û çûn bînayê kêlekê yanî meselen cîranê gênde merîk xwe nema li vir nazê hên hatine vir. Piştî bi heftakê bagire hat wextê vede wextê dikolê Pî yekî bi ber ket got eva aylak di vir de yekî hat got şeş heft mere derxistin piştî bi heftakê yani. Niha pêwîstiya xelkê bi çi heye birêz Fewzî? Walla bira ez kê tar wêm çi yani naka mesela wad'î me li derê pir çetine xeymek sedî yani xeymek negihîştine Kurda. Yani 20% 0% û 70% jî naka hîvar hîvar ez tara meqte'ek vîdeo teswîr kim yani dixwazî bişînem. Li ber ê rûniştine, li ber malê xwe rûniştine, ya li cem konî cîrana, ya konik yanê meselen doniyê her pênc şeş aîla bin wê konî de rûniştine. Em muneşede dikin her cihok menî vê tiştî haram e kê her kesek kurd ji nirêsê mentîqê qopi qopi bigere konkî teslîmê kê kes nikan di xanî xwe de rûnê. Yanê menê em heres bin li cem malî xwe menê tiştî mayî jî nerê. Belê. Birêz Fewzî, Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ev dezgehên ku derbasî Efrînê bûne, komele, cimî, rêxistin çawa alîkariyan pêşkêş dikin? Bro berî got saeto gêndi xweş yanê ji me re wê em spas dikin tiştî kirî yanê bes li esef tiştî em wek me lê dinirî nebû bi ci nebû yanê. Bê çû. Kesên rêberî wan hene ketine pêşê deran gunda nisbetê bela dikin ji yanê ê ji ne kurd ji ê kurd bêtir yanê didin wan. Û yanê nisbê mutederrir ê tewrî kur Cindirês e. Cindirês heta niha Ji xêrxwazî Barzanî nikanî tê de karî xwe bikira. Ebeden. Darê gunda bela dike û gund jî mixtar jî pê va girêdayî ne. Yanê bi kêfî wan tê belakiran. Yanê nisbetî kurda meselen li wir 90% e ne 50% didê wan û 20% didê kurda. Yanê em mezlûm in yanê di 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 belakirinê tişta de. Baş e hûn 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 çûne nivîsgeha dezgehê hûn çûne We berê xwe daye mektebê, we ji wan re rewş şirove kiriye. Li gorî agahiyên ku tê ji me re tên, li Cindirêsê jî têne belavkirin, li wekû navenda bajêr, li gundan jî. Bira her roj hevalên me Cindirêsê çûn, me kesin teklîf kirin, merid me, me şandin, me lîste jî danê, me got herin, li wir îstîqbal nekirin. Li Efrînê îstîqbal nekirin, got civîn li cem me heye, got em nikarin we îstîqbal kin, got bêrin demê Paşê yanê rabû ewna jî şixulî xwe ane hiştin û hatin yanê nikanîn lîva wan biskirîna heta li enê em wextê darin cem wan tiştik li cem me heye talebik yanê em tiştna jê dixwazin miletî me girêdayî me tên tişta ji me dixwazin em jî darin cem wan me re dibên ge em kê bela kin em kê herin gunda bela kin fe çû Efrîn yanê Cindirês berî giyo yanê darar ê tewrî pir li Cindirêsê ye û darin darin gunda bela dikin. Fe eliyet el amel li cem wan şaşe tewzî do nikarin Cindirêsê de tewzî kin. Yani meselen gerek fêdê ji ey munazame din bibînin, munazame din biraderin her malkê kartekê didinê dibê çi ihtiyacê we heye winê herin filan derê tiştî xwe bibin. Ê wergî nakin ma erebê tînin li ortê derkê diskinînin dibê wer em kê tişto biwadin. Û em jî kurdê me ne ji adetê me ye em hicûm makî nakin û tişto jê bibin. Tu zanî yani ezet nefs cem me heye elhamdulillah. Û em nebirçîne. Baş e birêz Fewzî. Ê hema tişto ji dest me digirin. Tu tu niha li Cindirêsê dimînî ka di rêya kenala me re bêguman karaset mezin e. Yanî bi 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 dezgehekê bi komeleyekê rewş çareser nabe. Kerem ke banga te çi ye hûn wekû xelkê Cindirêsê hûn çi dibêjin? Banga we pêwîstiya we bi çi heye? Kerem ke bêje. Bro em ê dixwazin. Elît emel dûxri bê. Yanê naka wextê êkê tişta bela kin elît emel werê doketin her yek her merî kurd ji nirêsê li enê kurd heta naka 80% tiştik nebirî ev tara dibêm ji min bibe ez kurd im û ez cindirêsê me û xelkî me nas dike yanê ez dibêm wextê êkê tewzî kin bila elît emel nîzamî tînin kurdid me menê gî yek bi yek gî xistê xwe bibin li enê xelk nako yani hemû xelkê gî mihtacin yani. Yani mesela kart na belokin bi muxtara din ew bi xelkî kesib xwe din kurd din bê hevnu her yek kart kî malê kurd ew ereb kurd muşkile tune yani. Kartit gêndi belokin li cindirêsê bilo herin li mesela filan nuqteyê teslîm bibin. Bes wergî nakin ereba tînin diskinînin û makîna ve dikin û hicûmê dikin ji dest me dikin tiştek nagînê me. Lilesef yani. Belê. Gelek spas ji bo birêz Fewzî Haron çalakvan ji bajarê Cindirêsê tu mêvanên bû gelek spas li ser beşdarbûna te spas.